ئێمە لەو فاسلەیەدا هێندێک گرووپمان دروست کردووە بۆ تێکەڵکردنەوەی ئۆرگانەکان. Piştî 16 salan ji cudabûnê her du hizbên demokrat ên Rojhilatê Kurdistanê bûne yek. Niha çav li ser wan e ku bi taybetî ji bo mafên gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistan û Îranê plana partiyê çi ye? ئەگەر بەو قەناعەتە بگەین کە کۆماری ئیسلامیی ئێران بەڕاستی گەیشتۆتە ئەو قەناعەتەی کە داخوازی کوردی ڕۆژهەڵات بە ڕێگای دیالۆگەوە چارەسەر بکا، بەڵێ لەگەڵی دادەنیشین. Pêşmergeyên Demokrat zêdetir li sînorên Pîranşar û Şîno ên Rojhilatê Kurdistanê û Çoman û Hecî Omeran li Başûrê Kurdistanê hene. Mistefa Hicrî dibêje, Hikûmeta Herêma Kurdistanê daxwaza kişandina pêşmergeyan ji wan sînoran kiriye, lê wan pêşmerge venekişandine. ئێمە پەیامی خەڵکی ڕۆژهەڵاتی کوردستان لە لایەک و دۆستانی حیزبی دێموکرات لە هەموو پارچەکانی کوردستان بە تایبەت لە باشووری کوردستانمان وەرگرت و و سەعیمان کرد ئەو ئەرکە بەجێ بگەین و حیزبی دێموکرات یەک بگرێتەوە. Piştî şeş sal ji cudabûnê sala 2012 an serokên her du hizban li Konsulxaneya Fransayê civiyan. Mistefa Hicrî ji ber Partiya Demokrata Kurdistanê û Yekitiya Niştimaniya Kurdistanê bo yekrêziyê pîrozbahî li wan nekirine dilgiran e. لەگەڵ ئەوەی کە مەوقعیەتی سیاسی وان دەرک دەکەم و ئەو فشار و گرفت و گرفتە سیاسی و تەشکیلاتیەی کە هەیانە دەرکی دەکەم، بەڵام لەگەڵ ئەوەشدا ئەوەم پێ هەڵوێستێکی دروست نییە، چونکە پیرۆزبایی کردن لە سەرکەوتنێک کە کورد بەدەستی دێنێ لەوە گەورەترە کە ئەوەندە ڕعایەتی ڕژیمی کۆماری ئیسلامی ئێران بکەن. Li gor rêkeftina her du hizbên demokrat, heta sazkirina kongreyê komîsyoneke 12 kesî partiyê bi rê ve dibe û Mistefa Hicrî dibe sekreter û Xalid Ezîzî jî dibe berdevk.